Wezîrê Aqilmend. Çîrok, Celadet Elî Bedirxan. Xwendin, Emîn Aqsu. Kurikekî sêwî ji gundê xwe yê biçûk derket û ber bi bajarê hakimê welatê xwe ve çû. Kurik piştî demekê giha bajêr. Yekser çû ber deriyê mala hakim da ku ji xwe re nan bixwaze. Hakim bi xwe çav lê kir û qenc li wî meyzand, dît kurikekî hêja ye. Hakim ba kire wî û gotê, Kuro were wî misî niha bida min. Kurik got, Ez misîn nadim te, lê divê tu misîn bidî min. Lê hakim çend cara gotê, Kuro were misîn bide min. Kurik her û her digot, Divê ku tu misîn bidî min. Talî hakim emir da eskerê xwe û gote wan, Vî kurikî ji vê derê derêxin û berdin wî, bila biçe devereke dûr ji bajêr derkeve. Eskeran berdane kurik û kurik bi nav bajêr de baz da û xwe çend roja winda kir. Piştre xwe kire mirovekî aqilmend û di xwe fikirî ku çi karî bike. Tiştek hate bîra wî, xwe bike hakimê zarokên bajêr. Zarok li xwe dane hev û wan re hin tişt gotin. Kêfa zaroka zehf pê dihat. Bi vî awayî kurikê sêwî hikmê xwe di nav zarokan de kir weke hikmê hakim û mezina bêş ji wan distand her heyv bi heyv. Piştre dî hin ji zarokan bêşa xwe nadin. Ji wan re meşqeneke darî çêkir û got, Heçî ku beşa xwe nedê ez ê wî bixeniqînim. Bi vî werî sê daliqandî û bi va sê dara de. Taliya hîvê hemiya bêşa xwe dan. Yekî bi tenê bêşa xwe neda. Kurikê hakim ba kire wî û got, Çima te bêşa xwe neda? Kurik got, Ez nadim. Kurikê hakim gote timamê zaroka, Kuro wî bigirin û werîz bêxin stûyê wî û wî bixeniqînin. Zarok ji xwe bê emriya wî nedikirin. Werîs êxistin stûyê wî û şidandin. Kurik çend cara xwe lepitand lê bê fêde talî raben mir. Xwediyê kurik hatin û zaroka pirsîn, Kurê me kê kuştiye? Zarokan got, Kurikê we hakim kuşt. Esker jî hatin, pirsîn û kurikê hakim girtin û birin ber destê hakimê xwe û mesele bi temamî ji hakim re gotin. Hakim gote celêd serê wî jêke, berî ku finazeke dinî derêxe. Vê carê kurê got, Emir heye ku ez biştexilim. Hakim gotê, Tu ê çi bêjî? Kurê got, Heke te ji zilamekî carekê du cara, sê cara bêj xwest û wî got ez nadim, ma tu wî nakujî? Hakim got, Belê. Kurek lê vegerand û got, Ez jî hingî hakimê zarokan bûm û min bêşa xwe ji wan distand û yek ji wan li ber min asê bû û bêş neda. Min jî ew bi dar vekir. Hakim gelekî fikirî, dît ku zarokekî aqilmend e, divê ku wî nekuje. Rabû hakim gote kurik, Tê bibî sayîsê min. Kurik got, Belê. Bi ser û çavê xwe min jî te qebûl e. Vêca kurik her û her êmê hespê hakim dida, hesp timar dikir û dûra wî dimalişt. Lê du wezîrê hêkim hebûn, her du wezîr jî zehf ji wî kurikî dienitandin û dixwestin rojekê berî rojekê ji wî kurekî xilas bibin. Berî ku belayekî bîne serê wan, dixwestin ji wî kurekî xilas bibin. Ji ber ku kurik gelekî şareza bû û hakim ji wî hez dikir. Wezîrê milê rastê rabû gote keça xwe, Min divê ku tu biçî îşev cem sayîsê hespê hakim û jê re xwarineke xweş bibî û bêjî wî, Heke te hespê hakim kuşt, ez ê te li xwe mehr bikim û bila xwarina xwe jî bixwe. Keçikê xwarin bir û çû bihurte cem kurikê sayîs. Odeyeke reş û tarî bê cira. Keçikê silav lê kir û xwarin da ber û got, Min ev xwarina xweş ji te re aniye da ku tu bixwî. Kurik dest bi xwarina xwe kir û xwar. Piştî ku xelas kir, keçikê gotê, Ez hatime cem te ji bo îşekê. Min divê tu vî hespî bigurînî da ku ez te li xwe mehr bikim. Kurik gelek di xwe fikirî û got, Hakim gote min, te hesp ji birçîna gurand, Ez ne birçî me. Heke gu te ji nebûnê gurand, her tişt hene. Heke gu ji nebûnê te gurand, her tişt hene, pere zehf in. Hakim dikare yekem min bîne û bi Xwedê ez vê îşê nakim. Keçikê kir nekir kurik qîma xwe neanî. Taliyê keçik vegeriha cem bavê xwe û jê re weke ku bû got. Wezîr dî bê feyde ye. Rabû gote wezîrê milê çepê. Wezîrê milê çepê jî keça xwe şand, dîsa kurik hesp negurand. Careke din wezîrê milê rastê keça xwe şand. Îcar kurik sist bû û qîma xwe anî. Hesp gurand û keçik di cih de li xwe meh kir. Serê sibehê hakim pê hesiya û şanda pey kurik û gotê, Te çima hespê min gurand? Ez ê serê te jê bikim. Kurik tiştê ku pê re bû ji hakim re qise kir û got, Cara sisiya min xwe negirt, min hesp gurand û keçik di cih de li xwe meh kir. Hakim kêlîkê fikirî, piştre şand pey her du wezîrê xwe, serê wan jê kirin û ew kurik kire wezîrê xwe yê milê rastê, yekî dî jî anî kire wezîrê xwe yê milê çepê. Carkê hakim û her du wezîrê xwe bi şev di nav bajêr de digeriyan. Çûn mala keçikeke zef spehî û xanedan û ji maleke mezin. Ji ber ku wê keçikê ji mêj ve ji hakim re şandibû ku ew û her du wezîrê xwe ku li cem wê dawetî ne. Hakim û her du wezîrê xwe derbazî mala keçikê bûn. Vêca pêşî hakim derbaz bû cem wê. Dî gava keçik li pişt perdê rûniştî û mersafeke mezin danî ûrtê berxekî dagirtî û sorkirî tê de. Keçikê gote hakim, Kerem bike ser şîvê. Hakim rûnişt xwar û çend ştexalî jî bi keçikê re peyivî. Xatir ji keçikê xwest û çû, da ku wezîrê wî jî werin rûnin. Hakim wezîrê xwe yê milê çepê pêşî şand. Ji xwe ew wezîr pir ehmeq bû. Hat silav li keçikê kir û hema rûnişt û rahişte xwarinê. Berx bi temamî xwar û vegeriya cem hakim. Îcar wezîrê milê rastê hat ket mezela keçikê. Dî ku keçik li pişt perdê ye. Silav lê kir, hal û xatir jê pirsî û sekinî. Keçikê got kerem bike ser şîvê. Jê re jî danîbûn berxekê heşandî. Wezîr rûnişt, rahişt serî jê kir, her çapê jî jê kirin û hemû dana pişt mersefê û şîva xwe xwar. Piştî ku xwar keçikê got, Ez hêvî dikim ku tu neçî. Ji bo ku ew ê tiştê ku wezîr kiribû û dîtibû. Taliyê keçikê gotê, Kerem ke tu jî were pişt perdê. Wezîr derbas bû. Dît keçikeke spehî rûniştiye ser textê xwe. Wezîr yekser çû di rex de rûnişt, ken û henekê xwe bi hev re kirin û gelekî bi hev re man heta îşê xwe qedandin. Ji ber ku keçikê dîtibû wezîr çi kiriye û mana wê jî seh kiribû. Ji xwe mana wê ew e ku serê wî jê bibe, lingê wî jê bibin, tu cara veşartiya dilê xwe ji kesî re nabêje. Wezîr piştî ku dilê xwe li cem keçikê rehet kir, jê xatir xwest û çû cem hakim. Hakim gelekî aciz bûbû. Hingî li benda wî mabû. Rabû hakim jê pirsî û got, Ez çûme cem keçikê, kêlîkekê mam û derketim. Wezîrê milê çepê çû, ew jî wilo. Û tu çûyî wextekî bêqeder zehf mayî. Rastiyê bêje te çi kir? Wezîr got, Qet weke we kir min jî kir, min tiştekî din nekir. Hakim kir û nekir wezîrê wî rastiyê bibêje, wezîr jê re rastî negot. Hakim rabû berda wî û ew ji bajêr derxist. Middekî wiha ma. Lê hakim dîsan xwest wezîrê xwe ê berdayî vegerîne û jê bizane wê şevê çi kiriye. Hakim ji xwe re digot, Ez nizanim bi ku de çû. Lê ez ê bi awayekî zanibim. Rabû ji eskerê xwe re got, Herin ji min re şivikên bîka bînin. Bi bara şivikên bîka anîn û rabûn ser şivika ji bin û ji serî jê kirin. Vêca serê şivika ji bin xuya nedibû. Ji esker re gotin, Herin van şivan li xelkê belav bikin û bêjin wan yê ku bikaribe serê şivik ji binî ji hakim re keşf bike, ew ê ji hakim pêşkeşeke mezin bistîne. Temamê xelkê li wa şivka me îzandin, lê ji hev dernedixistin kîjan seriye û kîjan biniye. Wezîrê veşartî gotê, Tu li çi dimeyzînî? Mêrik rabû hal û hewal jê re gotin. Kurik got, Here ji min re teştek av bîne, rehet e. Mêrik rabû jê re teştek av anî û danî ber. Wezîr şiv avê teşta avê, rexek çû binî û rexek li banî ma. Wezîr got, Rexê ku bin av bibe binî ye û rexê ku ser av bibe serî ye. Here ji hakim re bibêje û pêşkeşa xwe jê bistîne. Ew zilam çû cem hakim û dî hey tu kes nikarîbû ser û binê şivikê nîşanî wî bide. Mêrik teştek xwest û marîfeta xwe anî ortê. Hakim xweş seh kir ku ev îş wezîrê wî çêkiriye. Hakim gote mêrik û rastiyê bibêje min, kê ev şîret li te kiriye? Mêrik li xwe mikur hat û got, Ji mêj ve ye yekî ji ber dewletê baz dabû û hatibû mala min. Ewî ev şîret li min kiriye. Li ser fermana hakim. Ew zilam çû û wezîr ji hakim re anî, pêşkêşa xwe jî bir û çû mal. Vêca hakim gote wezîrê xwe, Divê tu ji min re rastiyê bibêjî. Wê şevê te li cem keçikê çi kir? Wezîr mikur nehat. Hakim lê dişidand lê wezîr her û her digot, Min tiştek nekiriye, me şîva xwe xwar û ez vegeriyam cem te. Hakim dît bê feyde ye. Emrê celadê xwe kir ku sibê wezîrê wî ji pêş temamê xelkê ve bixeniqîne. Bû sibe hakim li ser gotina xwe sekinî. Cardî ji kurik pirsî. Kurik dîsan got, Min tiştek nekiriye. Rabûn dar û werîs danîn, wezîr birin rastê ji pêş xelkê ve bi dar ve bikin. Xelk li dûra meşneqê kom bûn. Ji nişkê ve ew keçik ji nav xelkê bi derket û hat nêzîkî wezîr lê sekinî û hinarek li erdê da. Li bê hinarê li erdê belav bûn. Kurik mana wê seh kir. Heke ji hakim re tiştê ku wê şevê li cem keçikê kir bibêje keçik naxeyde. Vêca kurik berê xwe da hakim û destûr xwest ku biştexile. Hakim emir da, werîs ji stûyê wî derxistin, kurik çû bo hakim û her tişt jê re gotin. Hakim gelek kêfxweş bû û kurik efû kir û ew ji nû vekire wezîrê xwe yê milê rastê.